Saniya Mihemed, Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk. Em îro bi gelê Qamişlo re li vê qadê amade bûne ku em berê xwe bidin bajarê Hesekê ku silavdayînekî ji bona berxwedana gelê Hesekê bibêjin. Her wiha têkoşîn û berxwedana wan em silav bikin, em bêjin îro berxwedana gelê Rojava, berxwedana gelê Kurd bi taybet li Rojavayê Kurdistanê li hemberî êrîş û siyaseta cîhanê ya qirêjî ku her tim qirkirina gelê Kurd xwestiye, lê îro li Qamişlo, li Hesekê, her wiha li Kobanê bajarê berxwedanê vê îradê ji tevahî hovîtiya cîhanê re dibêje, Me bi berxwedanê dest bi şoreşa Rojava kiriye, em ê bi berxwedana gelê xwe, bi îrada gelê xwe em ê bi ser bixînin. Ji ber me di vê şoreşê de nas kir ku kesek li kêleka gelê Kurd tune ye, kesek piştgiriya gelekî Kurd Kurd nake, lê hêzê me yî YPG, hêzê me yî YPJ, hêzê me yî QSD û gelê me yî Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê îro li qada Rojavayê Kurdistanê kom bûne, dibêjin em gelê Kurd yek in, em van êrîşa li ser gelê Kurd qebûl nakin, bi taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê îrada berxwedanê ye. Hêza ku li hemberî DAIŞ sekiniye bi tevahî hevgirtina gelê me yê Kurd li her çar parçan û her wiha li diasporayê li Ewropayê em îro bi vê hêzê derbasî bajarê Hesekê dibin ku em wekî kerwanekî ji bona berxwedana gelê Hesekê li hemberî siyaseta em bêjin şerê taybet sekiniye em li kêleka we ne em gelê Kurd yek dest in, yek îrade ne, yek vîn in, em ê vê vînê jî bi vê îradê jî em ê serkeftinê bi dest bixînin.